Dukê ji me qesta qeza Amêdiyê kirî. Qeza Amêdiyê jî yekî ji wan qezaya ku li parêzgeha Duhokê şê bijîn meztirîn qeza ye. Şeş nehya xwe vedigirî teve û mesafeyeke gelek dîr û dîrêj di nav de hey û hudûdê hudûdê 122 mizgefta di vî sûnerê de bi tenê hene. 87 mizgefta bes xutbe lê têne xwendinê. Feyzan kêşeyê teyn. Gileyê teyê çi bo çi meselen kêm mîlakat te wan a mîlakat te wan a kêm e li hemî Kurdistanê bes xaseten parêzgeha Duhokê berawir bike gel muhafizatê Tirkiyeyê de êkcar ferqiyeka mezin a heye ve xaseten Amêdiyê qeza Amêdiyê Zaxo van cihê tenê de rastî divêtin kar ser bikin em jî hatîn nêzîk rewşa wan a bizanîn gel Yeketiya Zana gel Rêveberiya Ewqafê gel qeşên menteqê de we bizanîn mişkilêt wan gundê ku mesîhî xanenişîn mesîhî lê daniştî meselen xwe cih lê wîne be ewan mesîhiya meselen Kanê ye Eredina ye wan cihê tenê de biz Bêbadê ye ewan gundê tenê wan çi arîşe hene wan çi meşakil hene gel wan jî birîn nexwarê bişîn daxwazê wana bigihîne cihê peywendîdar we kar ser bikîne inşallah.